Dema we xweş be, ez dixwazim hinekî behsa wê tifaqa girîng ya gelê Kurdistanê bikim. Belkî mirov bibêje di nava hezar salî de cara yekem e, erê hezar sal e belkî cara yekem e Kurd di warê rêxistinî de ev qas nêzî hev bûne, ew qas tifaqa xwe çêkirine, bi yek dengî bûne yek rih. Bi rastî jî girîng e. Belkî wekî gel gelek cara bûne yek. Bi taybetî em bibêjin dema komplo û bêbextiya li dijî Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan de sala 99ê gelê Kurdistanê hemû rabû ser piya. Li her derê bi yek rihî li rêbertiya xwe xwedî derket, tifaqa xwe nîşan da wekî gel. Di dema êrişa ser Şengalê, dema êrişa ser Kobanê de dîsa gel bû yek rih lê xwe derket. Lê di warê rêxistinî de, di warê em bêjin hêza ku heyî de ewqas tiştê ku dihat tê xwestin nebû. Lê cara yekem em dibînin ku niha berxwedaneke mezin heye. Ji Îlamê bigire hetanî Helebê, taxê Şêx Meqsûdê li her derê Kurd li ber xwe didin Û hêzên Kurdan jî tifaqa xwe çêdikin. Hewt partiyên Rojhilat tifaqa xwe çêkirin, partiyên Rojava tifaqa xwe çêkirin. Bakur li Amedê ji bo Rojhilat Rojava dimeşe. Em bibêjin li Başûr, li Hewlêrê meş tê çêkirin ji bo Şêx Meqsûdê. Taybetî ji bo Şêx Meqsûdê seferberî hatiye ragihandin ku gelek girîng e. Pêwîst e gelê Kurd li Şêx Meqsûdê, li Eşrefiyê, li Helebê bi ser bikeve û Kurdistanî wekî şerê qederê jî bi nav dikin. Gelekî girîng e. Em vê tifaqa Kurda pîroz dikin ku ew jî bi xêra Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan pêk hat. Di nava hucreyeke yek kesî de li Îmraliyê bi gelek peyaman, nameyan ji rêberên Kurdan re, ji rêveberên Kurdan re gelek cara kete têkiliyê û mudaxile kir heta ku karî Kurdan nêzî hew bike. Pêwîst e Kurd vê tifaqê xurttir bikin, biparêzin. Hêvîdar im ku tifaqa Kurda her tim xurt be, bihêz be û eger li hew bikin, nêzî hew bin, nakokiyê din hemû çareser dibin. Rexne tiştekî din e, mirov dikare rexne bike, lê pêwîst e ev tifaq her tim bê parastin, bê xurtkirin. Bi hêviya rojên azad, bi hêviya ku tifaqeke xurttir çêbe, jin, jiyan, azadî. Berxwedan jiyan e.